Gelê temaşevanên hêja vê heftê jî em li bajarê Mêrdînê me tiştanokê xwe ji bo nawan amade kirî û me pirsên taybet ji bo nawan amade kirî. Ka werin em bi hevdûrê pirsên xwe û tiştanokek xwe bipirsin. Merhaba. Merhaba, sirçava. Di çay baş e? Sağ ol, zor spazun çanun baş inşallah. Sağ be, spas dikin. Zivistan hate Mêrdîn? Hepki sarçı bu. Monstar bana hunde benim. Baş e, em jî pirsan dipirsin, tiştanokan dipirsin û herî dawî jî zû gotunokan em bi hevdûre dibêjin. Yê pirsên me gozanim jî em jî diyariyê xwe didin wan. Me çend pirs amade kirin, pirsên taybet me ji bo nawa amade kirinin. Ka em binerin ji bona te ew ê kîjan pirs derkeve ji Tirkiyê me. Dibe? Bilirim, sirçava. Te amade? Amade mi? Belê, spas. Kê stetoskopî bikar tîne? Ki stetoskopê bir bikar tîne? A. Mamoste, B. Bijîşk, C. Rojnameger, D. Dîkandar. Ka B çubu? A. Mamoste, B. Bijîşk, Bijîşk, C. Rojnameger, D. Dîkandar. Kiye? Bijiş. Her bijî, saat xweş te pê derxistin. Ka tiştanoka me jî gibê tê zanibe. Ji dûr ve kevire tê nêz çar linge. Çiye gelo? û zû gotinokek min jî heyî tê sê cara bêje, dibe? Sê Rama. Sirçava. ji bo got zimanê me baş bizîvir em dibêjin. Sî û sê mişar sîrdanî, sî û sê mişar sîrdanî, sî û sê mişar sîrdanî. Sivse mişar sirdani, sivse mişar sirdani, sivse mişar sirdani. Saat xweş zimanê te baş zîvirandı. Abi spas xwes. Merhaba işte. Merhaba sirçava. Çay baş. Sağ ol, spas hon cawanı. Sağ be, spas dikin. Ka em binerin kîjan pirsê ji bona te derdikeve. Ji bo ku mirov rengê kesk bide dest, kîjan rengî tevlî hev dike. A. Şîn û zer, B. Kesk û sor, C. Şîn û reş, C. Sor û zer. Kîjan? Özer. Na. A. Şîn û zer, B. Kesk û sor, C. Sor û zer. Kîjan e? Şin özer. Erê. Saat xweş. û tiştanokek me jî heye. Tiştanoka min ev e. Ji dûr ve tê kevire mirov tê ber de çar linge. Çiye gelo? Ji dûr de tê, ji dûr ve wek kevirekî xwanê dike, gava gotê ber me çar lingê wê heye. û zû gotinokek min jî heye tê sê cara bêje. Sî û sê mişar sîrdanî. Sî û sê mişar sîrdanî. Sivse mişar sirdani. Sivse mişar sirdani. Sivse mişar sirdani. Merhaba işler. Çawaye. باش خودش راضی چاوای Sağ be, spas dikim. Ez pirs dipirsim û tiştanok dipirsim û herî dawî jî zû gotinok. Yê got dizanibê ez diyarî didim wan. Dibe? Ka em binerin ji bona te ew ê kîjan pirs derkeve, me çend pirs amade kirine. Medreseya Sor li kîjan bajarê Kurdistanê ye? A. Norşîn, B. Bazıt, C. Cizîr, D. Riha. Li kî derê? جا جزیره Her bijîştere. Te çûye medreseya Sor. نه من چویه Qet ne çûye Cizîrê? فرصت نبویه من دی شغل انا دخبت انا فرصت نابینه Lê belê te bihîstiye. ما بیستیه Saat xweş û tiştanokek min jî heye. Ji dûr ve tê kevire mirov tê ber çar linge. Çiye gelo? و نزانه Ji dûr ve tê sewek kevirekî disekine. Lê tê ber te çar lingê wê heye. چارنیه مزانه Zane. Ekaws en son bêje sî û sê mişar sîrdanî. Tikarî bêje. ناز کارم به Carekî tenê? ناز کرمانجی عبیه پر نزانه Tamam. Sağ ve spas. Maliyava. Hadi merhaba. Merhaba işler. Te kurmancı zane? Te kurmancı? أري Te çay te baş. الحمد لله تصاحبه Ez yenik pırs bir pırsim işte. Hem. Ez pırs di pırsim. Ego zane be ez hediye dedim wan. Dibe? ها Ez ê hediye kî bidim. Te gotu zanî ve pirsa min derxîne. أري Tamam. Kam biner ji bo dayka me kîjan pirs derkeve. Hestî û pûşî. Hestî û pûşî. Çi tîni bîra mirov. A. Pêxistina agir. B. Bajar. C. Av.
de zevi. Ki jane? ام نزانه Merhaba işleriyane. مرحبا سرجعبیم De çavayı. باش ساغية وبري وزاروكي و قديم رادي تبك Sabe gelek spes. Apo merhaba işte jire. مرحبا مرحبا De çavayı. صاحبي هون صاحبي Tir. Sabe. Ez pırs de pırsım yadım. Pırsa min kaz binerim jibonate eve çi derkeve. Eri. Ez ali ve bikim. Heste u puşi. Çitini bira mruf. A pexistina agir. B bajar. C av. D zevi. Heste u puşi. Çitini bira mruf. آگیر Çi a pexistina agir. هسته و پوش Eri. هسته پوش دخو آگر بدنی Pexistina agir. B bajar. Bele her bir işlere. Havcayı apo çene bu. ساغية وبري وزاروكي و سپاس. او تشتانو کک من جی هیه لی ام ویا جاپو پرسن تشتانو کامن اوه جدور و مینا کevre te berme dibe çarlink veya çiye gelo جدور و مینا کبره te berme dibe çarlink gibi زگوتنو کک من جی هیه سی و سی مشار sirdani te secara beje si و سی مشار sirdani ها دنگیم تونه استر بیشم مزه دنگیم چوایی از نکارم ya de te beje si و سی مشار sirdani سی و سه مشار سیردانی سی و سه مشار سیردانی سی و سه مشار سیردانی Hadi merhaba işte. مرحبا سرچاما De çavaytı baş. از باشم برات باش بس باش Em jî başin em spas dikin saya ve dixwazin em îro hatin Mêrdîn bûn mêvanê we سرچاما me got em pirsên xwe ji wer bikin û diyariyê xwe jî îro bidin we سرچاما سرچ از چم بین چه çavnêşe ka ez binerim kalek xwarina kîjan navçeyê a pasûr b lîce c pîran d farqîn ev xwarina kalek dibe aydî kîjan navçeyê me ye a pasûr B. Lice, C. Piran, D. Farqin. Ki jane ya de? جی Her bir işleri. De xwarine kalek xwariye. Ya her bir şey. Saat hoş. O tiştanok ek min jî heye. Ji dur ve mina kevire te berme çarlin gewe heye. Çiye? کره O zugotuna kek min jî heye. Si u se mişar sirdani. Si u se mişar sirdani. ای والله زندان De veya vak mı beşe. De dubare bike. Si u se mişar sirdani. سی و سه مشار سیردانی ها Gidin eşi. سی و سه مشار مسیردانی مرحبا De çavayı. والله باشم لا تتشاوي Eşi başım spas dikim. كي دري Az halke merdin, az halke vamam. شجعوا بابا شجعوا Az pırs de pırsım. Az da jiriyeke be pırsım. De be. Apo jikari bersiv bide. Kabinerim jibona ve çi pırs derkevem. Jibo gomrov rengi kesk. إلى كافياتنا جبوني وي أمي يكي جرب هيدا بيكار Ve anne karime yapo. Jibo gomrov rengi kesk bi dest bixe. Dibe kijan renga tevli hev bike. A şinu zer. B B kesku sor. C soru zer. Kişane? سورو زر Na. بله A şi. قبل ما لا تشخري جابني Tamam apa sağ ol. Spas. Kim hun jmerdinin? ام جمردینیه Xavika ve jî pir xweşik ve dikeve. Rastî jî mere pir kem dibîn êdî wisa biçarî. ورا ورا ولا جربك راتن انت ديام جربك لين دي جابات نمردينيه صوت يار Hun jî amedin. انا مردين لي بويج Jmerdinin. Belê ser çava. Çend he pirsên min henin. Ez ê ji we bipirsim, hûn jî karin bersiva min bidin. Kan binerin di Tirkiyê me de ew ê ji bo nawe çi pirs derkeve. Ji bo ku mirov rengê kesk
bi dest bixe divê kîjan rengî tevlî hev bike. A. Şîn û zer, B. kesk û sor, C. şîn û reş. Kîjan e? Ji bo ku mirov rengê kesk bi dest bixe, kîjan rengî tevlî hev bike. A. Şîn û zer, B. kesk û sor, C. şîn û reş. Te gote çi? شین و زر Belê, saet xweş, te pê derxiste û tiştanokek min jî heye, tiştanoka min ev e, ji dûr ve mîna kevire tê ber mere dibe çar link. Gelo ev çi ye? والله سيج نصر ما يمز Ji dûr ve wek kevirekî ye, gava tê ber mere dibe çar link. Çar linkî wî heye. û zigotinokek min jî heye, sî û sê mişar sîr danî, sî û sê mişar sîr danî tê sê cara veje. لا تشغل برابط Nade. Sî û sê mişar sîr danî. Belê, tu jî karî beje. چاوێژە Sî û sê mişar sîr danî. سی و سێ و مشار سیردانی سی و سێ و مشار سیردانی سی و سێ مشار سیردانی Ez binerim ez ê di Turkiyê min de pirs henin. Apor reviya Kur'an ez ê şînayî rûne. Tamam. Ez ji virim Merdini. ka ez ê binerim bêjbûna we kîjan pirs derdikeve heste û pûşî çi tîne bîra mirov. A. Pêxistina agir, B. bajar, C. av, D. zevî. Çi ye? Anıdan bahçe de var. Hûn dizanin. Heste û pûşî. Pûş. Heste û pûş. Çi tîne bîra mirov. Heste û pûş. Çi tîne Puş puş u çakmak. erê çi tîne bîra mirov. Çakmak kalandına goş diye bir amel. Agir eğer. Ez bixwînim A. Pêxistina agir, B. bajar, C. av, D. zevî. Kîjan e? Nizanım. Agir. Pêxistina agir ne were? Are texsa. Saet xweş malî ava û tiştanokek min jî heye. Ji dûr ve mîna kevire tê ba mere dibe çar link. Çi ye gelo? Ji dûr ve wek kevirekê û gava tê ba mere dibe çar lingê wê. Ev çi ye? Te zigotinekek min jî heye. Tê bêje sî û sê mişar sîr danî tê sê cara bêje. Sî û sê mişar sîr danî. Anıdan var vallahi. Ka tu bêje apo? Hemen nizanım. Sî û sê mişar sîr danî. Nizanım. Sî Sidani. Si şar sidani si şar sidani. Ez ê binerim di Turkiyê xwe ka ji bona we kîjan pirs derkeve. Kî steteskopê bi kar tîne? A. Mamoste, B. Bijîşk, C. Rojnameger, D. Dîkandar. Kî steteskopê bi kar tîne? A. Bijîşk, B. Mamoste, C. Rojnameger, D. Dîkandar. Kî tîne bi kar tîne? Em çi bêjin? Ez tiştanok bêjim. Tiştanokek min heye. Tu tiştanok zane çi ye? Bilmece. Dur ve mina kevire te cemme dibe çarlink. Ev çiye gelo? ew heywanı. Heywan ya heşakere ya hespe. Ya Herdeş. ya bizini ya mihe. Ne bu? Ne eveci. Tamam spas sabe. Tu masi difroşe. أري والله Beli qavat piştene. بدي اشترى زيبه Eji enik pirse min henin. Pirseki min taybet şişbona te heye. De Türkiye min deye kaz binerim be kijan derdikeve. Kalek xwarina kijan navçeye. قالك Xwarina kijan navçeye. A. Pasur, B. Lice, C. Piran, D. Farqin. Xwarina kijaneye. حب كدنيش بيش Kalek xwarina kijan navçeye. A. Pasur, B. Lice, C. Piran, D. Farqin. بيران بيران Na. Ne pirane telejineri ne pirane. Kijane. دنا Edin kijan. اب اي Na ne ayıcı. نزانم والله Te xwarina kalek qed de bihisti.
Tamam, tiştanok xwe ez bipirsim. Tiştanoka min ev e. Ji dûr ve mîna kevirekî têba me re dibe 4 ling. Ev çi ye gelo? والله ناي بريامة أري والله Ji dûr ve wek kevirekî têba me re dibe 4 lingê wê. ناي بريامة والله Tamam, spas. Sağ ol. تعمل غربة Çavay baş. Sağ ol, teşekkür ederim. Satır. Ez ê pirsekî pirsim ştem. Ka ez derxînim pirsa xwe. Kalek xwarina kîjan navçeyê ye? A. Pasûr, B. Lîce, C. Pîran, D. Farqîn. Farkıyım. Güzel. Erê, kalek xwarina kîjan navçeyê ye? من tam nestan cadan tebeci. Kalek xwarina kîjan navçeyê ye? A. Pasûr, B. Lîce, C. Pîran, D. Farqîn. Be. B. Lîce Ha. Belê, saet xweş te pê derxiste. û tiştanokek min jî heye. Dûr ve wek kevire têm bate dibe 4 ling. Ev çi ye gelo? Ji dûr ve mîna kevirekî ye, gava têba me re dibe 4 lingê wê. Bir çarnı gibi. Ama ji dûr ve wek kevirekî xwanê dike. Ne xaltı ya? Böyle. Xaltı. Ha. Tazi. Tilki yani. Ma peda. Sa em biçûk e wek kevir tê xwanê kirin. Gavan nik û dest nigê xwe dixe hindir. Wek kevirekî tê xwanê kirin. Ne karoşka. û zigotinokek min jî heye 33 mişar sîrdanî, 33 mişar sîrdanî. Tikarî mîna me bêje. 33 mişar sîrdanî. Sir. Wek min bêje. Tê dubare bike. 33 mişar sirdani. Tamam abi. 33 ca. 33 cara mişar sirdani. Ti çavê baş e? Başım sağ benim çavanın. Sağ be, spas kirin em jî başin. Pirsekê min heye, di Tirkiye min de ye, ka ez binerim ji bona te kîjan pirser dikeve. Ji bo ku mirov rengê kesk bi dest bixe, dibe kîjan rengî tevlî hev bike. A. Şîn û zer, B. Kesk û sor, C. Şîn û reş. Kîjan e? Şimdi zer başlar ejme. Belê, saet xweş, te pê derxiste. û tiştanokek min jî heye, tiştanoka min ev e. Ji dûr ve gava te dinere mîna kevirekî têba te dibe 4 ling. Gelo ev çi ye? Zanim. Dûr ve mîna kevirekî ye, gava têba te dibe 4 lingê wê. Dur ve kevirek ye. Kevirekî, mîna kevirekî. Ka ipucu niye ma? û zigotinokek min jî heye tê mîna me bêje, dubare bike. 33 mişar sîrdanî, 33 mişar sîrdanî. 33 mişar sidani, 33 mişar sidani. Sirdani. Ji dûr ve kevire tê nêz 4 ling e. Çi ye gelo? Kîso. Kîso, te berê dizanî? Ji dûr kevir tê ber me 4 lingê wî heye kîso yani başka. Neyse. Kevir yani. Saet xweş. Kerem ke, malyava. Çavê. Spas. Spas. Kiso. Tam pe kiso. Te kîso dîtiye? Ha? Te kîso Tamam ne diyeyim? Ha belgana kiş kiso. ji dûr ve wek kevir tê xwanê. Rast. Haya jetona mekete. Saet xweş. Kerem ke ev jî diyariya me ji bo te. Spas. Nece? Te gote çiya de? Pîsok. Her bir şey saat xweş. Malyava. Ka ez diyarî bidim. Belê hewce ye. Kerem ke malyava spas. Awajî Kerem. Tamam. Ne kerbu ama kabul dikin. Kerem ke spas. Mala tamam. Nara غربة يعني. Ma xweş merve qetan de spas.
فکی سوی ماچ اره ساعت خوش مالی آوا ده بره بیهیست بو افتشتانو؟ نه والا بتشکی نه بیزش خواهم از لامش علت قافی خود بیر بله بله سپاس دیکن ساعت خوش مالی آوا کرم که سپاس مالی آوا خودش در راضی به او قبلون بغای گوتچ کشو ساعت خوش ده زانی بو کشو ده بره زانی بو نه افتشتانو که العالم شوان لا تعيب افتشتانو که ته بجمره کی بشه کشو وكفرها تبا مرو چانگی وچید بل ساعت خوش از دیاری بدم از داتینم بدره صابه مالا و آوا سپاس کیسو تمام کیسو وقتی بگو تا ساعت خوش که از دیاری بدم ته کرم که مالی آوا تشکر دکتر ساعت کیسوی اره کیسو ساعت خوش از دیاریش بدم ته کرم که مالی آوا گرش سال گلک سپاس سپاس خوش بله تماشاوین هجاوی هفته جی لباجار مردین متشتانوک و زگوتنوک خواه پرسین پرسین خواه تایبت پرسین برسی خواه استندن ام هاتن داویا برنامه خواه بمینین خیر و خوشیه ده دم باش